Bismillahirrahmanirrahim. Li ser mesela şehîdbûnê jî em dixwazin nakokiya millet bidine fêmkirin. Gelek car em dibihîzin dibê şehîdê demokrasiyê, şehîdê welat, vatan şehîdî, şehîdê welat, Kurd jî û Tirk jî û Ereb jî. Ewan û dewlet û welatê ku li ser layîqliqê û demokrasiyê ye. Divê bila dîn eleqa xwe me newênê. Bila hakimiyet ji millet re bê. Û Îslamê gotiye hakimiyet înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re ji Allah re ye. Ew şehîdîtiya ku ya Îslamê radibin dikine şehîdîtiya demokrasiyê. Şehîda welatekî ku li ser layîqliqê û demokrasiyê ava bûye. Ew tiştekî ecîb û xerîb e. Şehîd ew ê ku ji bo hakimiyeta Îslamê, ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala, î'layê kelîmetîllah were kuştin, ha ew şehîd e. Ew ê çê cennetê. Ê însanekî ku dîn ji heyata xwe derxistibê, hakimiyet ji Allah Teala standibê, hakimiyet ji Allah re qebûl neke bike destê millet da û hê jî tirabê şehîdîtiya Îslamê tu jê re bêje tiştekî zaf ecêb û xerîb û nakokî û çelîşkî ye. Şehîd şehîdê Îslamê ye. Gotina şehîdê welat got ne welatê Îslamê bê, welatê layîqliqê û demokrasiyê bê yan şehîdê demokrasiyê, demokrasî dibê bila hakimiyet ji millet re bê û şehîdîtiya Îslamê, Îslam dibê bila hakimiyet ji Allah re bê, ji Allah re ye. Ya çilo çêdibe? Şehîd şehîdê Îslamê ye. Şehîdê layîqliqê û şehîdê demokrasiyê û şehîdê welatê ku li ser layîqliqê û demokrasî û neyartiya Îslamê bê, ew ne şehîdê li cem Allah Teala ye. Ha hûn li cem xwe hûn qedr û qîmetekî hûn didine wî miriyê xwe bidin. Lê wî newên bi Îslamê ve girê nedin. Navê ku Îslamê li miriyê xwe kiriya, wî navî li miriyê xwe nekin. Ya wî însanekî ku di eleyhiyê dewletekê de, terorê dewletekê bê û hatibê kuştin. Ez rabim wî mirî bikime maaşdar û û tiştekî emeklîtiya wê dewletê em bêwelamê odulekê madalyakê bidinê de dewlet wê qebûl bike na. Yê bê di eleyhiyê min de hatiye kuştin. Neyarê min e hatiye kuştin. Çima tê qedroa min û maaşê min madal û odulê min tê bidiyê de. Ê însanekî ku ji çizgiya Îslamê derketî bê, henek û tinazê xwe bi Îslamê bike û dê bila dîn eleqa xwe me newênê û bila hakimiyet ne ji Allah re bê bila ji milet re bê. Însanekî ku di eleyê dîn de hatibê kuştin, tu çima şehîdîtî meqam û rutba Îslamê ku ew şehîdîtî daye, tu çima dê wî mirî? Ev tiştekî ecêb û xerîb e. Şehîd ew e ku di riya Îslamê de ji bo î'layê kelîmetillah, ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala di riya vê Quranê de were kuştin ew şehîd e û xilas.